Heval em vek vargeh şehit Rüstem Cudi beri dest bir daxiyoni xwe bikin. Em şehidin Şengalê serî de heval Zerdeşt, birayî ve heval Şervan, heval Hemîd, heval Êzdîn, em tevahî şehidên Kurdistanê em bîrtînin, em heme hevalan vedxwînin deqekî rêzgirtin. Şehit jînin, jiyanın bêmirinin. Hevalên hêja sê roj berê banze çileyê me bûyerekî pir bixemgîn, bûyerekî pir biêş, me çapemeniyê, me televizyonê de bihîst. Heval zanin Şengalê ve heftê çar cara jenosîsekê, qirkirinekê re rûberû maye. Gelê Şengalê bi hertim şixa bawer ser lingê xwe sekinîne. Dema 1999 rêbertî dil dema hatê girtin, dijmin dagirker bêbext gotin ki me serê wan girtiye êdî ev gewde dê belav bibe. Keçên xortên vê şoreşê, vê tekoşînê deredorê serokatî bûn xelekekî agir, bûn mertelekî zindî, serokatiya xwe heta îro jî parastine. Serokatî ema çi qas tecrütekî giran da jî be xwedî derketinê da tu wext lewazî derneketiye. Dil can ev gel vargah şehit şervan gel hertim serokatiya xwe yek bûye. Dijmin dema nikar bi serokatiya me tiştek bike, darvekirin, işkence, zulüm, dema nikar bin ev tişane reza yekem de pek binin ve carê dest bi intikamên cuda, tolgirtinê cuda ser ezitxanan, ser gelê Kurd xwaztin bidin meşandinê. Şehit Zeki Şengalî da xwastin tevahî gelê Şengalî dîsa bê pêşeng bêlin. Em bêjin ki 2014 ev suçên mirovayî ki dema hate pêşxistin. Heker vicdanê gel rabûba. Tevahî mirovayî rabûban serpiyan. Yekî xwe mafî mirofan, wekî hukuknas, wekî akademisyen, wekî parastinê civakê, wekî parastinê tevahî milletê bi nav dikin. Heker vicdanê gel ev demê rabûban serpiyan. Ne şehadetê heval Zekî me jiyan kirba, ne bûyerên Şengalê hatiba jiyan kirin, ne keçên jinên Şengalê hatiban kolanan da bazar kirin, ne jî keçên xortevan hatiban qatil kirin. Piştî berdewamê vê komployê heval Zekî şehîd ket, piştî wî jî dijmin dîsa rehet nesekinî, dixwast vê carê jî dîsa gelê Şengalê bê pêşeng bêle întiqamê xwe, tolê xwe gotin me ev qas katliam, ev qas kirkirin me pêk anî gelê Şengalê serpiyan maye, gelê Şengalê jî serpiyan jî dê bimîne. Tevahî mirovayî bizanibin ki gelê Şengalê ne tinênin. Şehîd xistina heval Zerdeşt, birayî ve heval Şervan, heval Hemîd, heval Êzdîn, bila cihê ve şad bibe, mekanê ve cennet bibe, ev gelê Kurd heta hebe, xwînek dulpekê jinên ciwanên gelê Kurd mabe, xwedî derketine gelê Êzidiyan, xwedî derketine gelê xwe de hertim pêştiwanî bibin, de gelê xwe xwedî derkevin. Heval Zerdeş pêşengtiya gelê Êzidxan bû. 10 sal zêdetir bu nav şoreşê nav tekoşînê da pêşengtî kir. Rizgarkirina Şengalê de, rizgarkirina her çarparçê Kurdistan da Heval Zerdeş pêşengtî kir. Mixabin Heval Zerdeş 15 çileyê da bêbextane kompleyekê Heval Zerdeş birayî her du heval şehîd hate xistin. Gelê wargehê ev bêbextane, ev komplo em şermezar dikin. Gelin Şengalê baş bizanibin, wargehê şehîd Rüstem Cudi, kengê pêwîstî Şengalê bibînin, em piştîwanî wanin. Em her tim wanere em hareket bikin. Gelin Şengalê em tinê nahêlin. Servê esasî em vicdanê gelan rat bangawaziya me. Dema 2014 ev vicdanê gel rabûba serpiyan, îro
ne heval zeki şehit ketiba, ne heval zerdeş, ne her se heval evi şehit ketiban. Heger vicdan mirvay hebe, gele xudi derketina, gele ezitxanın bibin, gerek şengaliyan bibin. Servi esası ev komploya, ev bir behtiyane, em şermezar dikin. Em hertim piştivaniye, em gele şengalinin, gel ezitxanın. Ser vargah şehit Rüstem Cudi, em malbatin, her çar hevalanra em dubare em sersagit xazın, em ayış azar evan parve dikin, düşmün yapır baş bizanı be, gele şengali netininin, şervanın heval zeki, şervanın heval berivan, şervanın heval zerdeş, her tım tole şey deha, bistinin hudi gel deha derkevin. Servi esası dubare, em şehadet heval em birtinin, em beş deha bervan tevinin, em düşmini harici em dibijin ki, hatta dulubeki, huyun, bedeni, jinin, keçin, hortin, vargah hebe, gel kurt hebe, şengali her tım de serpiyan biminin, gele şengali netininin, servi esası dubare em khairatine verdikin, em hevre duruşmeki kort, em davi dahyeni kabini. Şehit namerin, şehit namerin, şehit namerin, şehit namerin, beji serok apu, beji serok apu, beji serok apu, beji berhudana şengali, beji berhudana şengali, beji berhudana şengali.